هێژان لەسەر ڕێکاریان خۆپارێزیە بە تایبەتی دڕۆژێن جەژنێدا هەفکاری خۆ سدق ئەرانژ دیاربەکرێ وەردەگرم سدق جەژناتە و تەواهیا گەلێمە لە باکووری کوردستانê bi giştî û Tirkiye jî pîrûz be bizanim di cejnê de xelek çawa xwe diparêzin li Bakur bi taybet li Amedê. Meleyman bi rastî pirsgirêkekî Serekiya hêjî tenduristî li Tirkiye û Bakur ji ber ku hêjî belavbûna vîrusê berdewam dike. Metirsiya wê li ser tenduristiya welatiyan gefe lê sê cejnên ku dibin qedexeyên vê vîrusê de derbas bûbûn di vê cejnê de piçek welatî diyar e ku hefsarê xwe berdane. Piçek wê em bêjin wan sicnê xwe şikandine û piçek azad tev digerin. Ev jî metirsiya peyda dike îro Wezîrê Tenduristiyê Tirkiye Fahrettin Koca careka din derket ser ekranên televizyona û bang û daxwazî ji welatiya kir ku bi hişyarî tev bigerin. Balê kişand ku hêjî li Tirkiyeyê metirsiya ku pêleka nû ya vîrusê vebibe û dibe ku rêkarên bergiriyên hişk jî bên danîn heger ku ev dane zêde bibin loma jî ji welatiya daxwaz kir ku ew jî naxwazin welatî jî naxwazin careka din qedexebên ragihandin careka din di malan da hevzkirin dest pê bike loma jî bang û daxwaz welatiya kir ku welatî divê cejnê de pîrozbayiyê xwe bikin jî divê bi agah û ji tenduristiya xwe agahtar tev bigerin vê daxwaza hanê kir dîsa saziyên tenduristiyên Diyarbekirê li Diyarbekirê pêşketinên erênî hene di aliyê tenduristiyê de di aliyê vaksînkirinê de bajarekî ku herîkên vaksîn dikiribû li gor bajarên Rojavayê Tirkiyeyê li Bakur gelek bajar jî wek Diyarbekirê kêm vaksîn kiribûn ev jî kêşeyekî bû û saziyên sivîl partiyên siyasî bi hev re helmeta dabûn dest pê kirin da ku ew vaksînkirin bê zêdekirin li Diyarbekirê rojane di navbera 8,000 û 10,000 da vaksînkirin dihat kirin em dibînin di vî 10 rojê dawî de ew dane derketine derdora 15,000 rojane ev jî hem yên ku wê helmetê ew sazî û dezgehên ku pêşengiya wê helmetê dike hem jî ji aliyê tenduristkaran ve bi erênî hate nirxandin û gotin heger ku wiha berdewam bike heta zêdetir bibe civak eger bê vaksînkirin de jiyana rojane jî berdewam bike û her kes dixwaze ku bi jiyana rojane ve berdewam bimîne ji ber ku her rojekî ku qedexetê ragihandin ango bergirî tên danîn hem tesîrê li ser aborî û jiyana civakî civakê dike hem jî bi giştî li ser hemû welat jî tesîrê dike van hişyariyê hene ji alî hemû saziyan ve ji bo welatiya tê dayîn û bi taybet jî kesên ku pêşengiya civakê dikin ji wan jî bang û daxwazî hat kirin ku ew jî heman daxwaza bikin bi taybet ew vaksînkirina ku li Diyarbekirê zêde bû bi hatine Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ku li vê derê wî jî daxwazek wisa ji welatiya kiribû û bi wî re piştî wî jî Selahattin Demirtaş hevserokê berê HDP jî heman bangewaziyê kiribû piştî wan bangewaziya û xebatên 105 tîmên tenduristiyê li Diyarbekirê xebatên vaksînkirinê dimeşînin îman li her xalekî li gundan li taxan ew tîmên gerok hene ku diçin digerin û vaksînê dikin li aliyê din li hemû nexweşxaneyan ji xwe sê cure vaksîn amade ne û welatî bêy ku rêzê bistîne ango ji vîn bistînin dikarin biçin li wan dere vaksîn bibin ji aliyê din ve elbette helmet û xebat û bizavên pîrozbahiya cejnê jî birêva diçe welatî li Tirkiye û Bakur di ser 10 milyonî de heta niha em bêjin veguhastin û geş çêbûne ev jî temasê zêde dike dîsa ew serdanên ku ji bo xizm û dost û nasa nehatibûn kirin di her sê cejnên berê de di vê cejnê de tên kirin û welatî bi vê rengî derbas kirin loma ji ber ku wiha temas jî zêde ye ji aliyê hem pisporan ve hem jî rayedaran ve hişyarî her roj bo welatiyan tên dubare kirin dibêjin erêt rojane jiyana xwe berdewam bikin lê li gel tevdîran bi taybet li ciyên girtî maske bikarbînin û mesafeya xwe biparêzin dîsa li derve jî heta karibin bi tevdîr tev bigerin libek di navbera bazar û em bêjin giştî civakê de jî çêbû vê cejna hanê wek derman bû ji bo kêşeya aborî
لترکیه و باکور چونکه کولان بو ولاتیات جابون هر چقاس گرسهی لسر کولان هبن جی مدید که گلیو گازن جی دناو ولاتیان دا هنه به تایبت جی بهابونه جنبوینا در فتوانین آبوری گازن جنگلک بر بچاو درد کبن اوله لدیاربکر جی به همان رنگی اره ولاتی گلک در کتبون درواله لگور وی گرسه اکل کولان بو فروشکار و دکاندار جه فروتنا خوش دانوستندنه امکارم بیجن پچک دلنیگر بون پچک ام بیجن ناراضی بون اره شکر دکرن لیدگوتن لگور سالم بوری لگور دمین بره گلک دهاتا وان کم یا گلک درفت آبوریش بو وان کم هاتی اف دست خستن او سه روزین بریا جشنه جی لسر کولانا شب و روز دزگاه سیار هات بون وکرن که تنه دمین بریا روزین تایبت تا ریج بو وان تیدانین جبو وان ولاتین که بیکارن اساس بیجن تو کار روزانه دا برا خود که جبو وان جی وی جشنه هانه بو درفت اکیش برد جشنه دنده به تایبت بر پاندمی او گلک سینور دار کری بو هن کسا هم بیجو وک قاچاقی وان دزگاه دادانین او جی مداخله دهاتن کرن لیدوی جشنه دا وان جی پچک درفت دید که بیجن بریکا خو گرم بکن هم جی بازار گرم بکن وان درا شین کر بون براستی بریا جشنه هری داوی از ویاب بیجم لدیار بکره دانه اینکو نها نیشانی مددن اینکو پسپور راد گینن بیجن که کسی اینکو خو واکسین بکن لگور اینکو خو واکسین نکن گلک و نخواشینه سویک در باستکن جبرویشی دوی ولاتی خو واکسین بکن داکو به تندرست او کیف و شاهی و پیروزباهی اینکو دکن لگل وان کار بمینه بوی رنگی و جشنه در باست بکن ببیجم گوت نبدم تایمان تمام هفکاری من صدق ارنج دیار بکره جشناتا و تواهیا گلیمه لآمده پیروز به هر هوی